Hevala dikin. Hevalê Şehîd Dilîşan ê ku di xeta wê de ya çapemenî, rojnamevanî, temîrevanî heta nava temîraya wê hildanî ser milê xwe û xeta wê de dişopin xebat dikin. Her wiha em bi xêrhatina yadê dayika Şehîd Dilîşan, xwişk û birayê wê, merovê wê, em xêratina wan hemiya dikin. Di heştemîn salvegera şehadeta Şehîd Dilîşan de em hemû şehîdên çapemenî, şehîdên Tevgera Azadî bi bîr tînin, hevala dawetî Deqakê rêzgirtin dikin. Şehîd rêberê tekoşîna me ne. Şehîd namir. Xêratina we giştiye dikin. Di kesayeta Şehîd Dilîşan em Şehîd Rizgar, Şehîd Hogir ku her sê bi hev re di eynî cihî de ku tekoşîn kirin bi kemîra xwe ji bo ku rastiya hovîtiya DAIŞ'ê ragihînin û berxwedana şervanan ragihînin, şehîd ketin em wan jî bîr tînin. Şehîd Dilîşan xwedî kesayetekî bi hêz bû, bi moral bû, coş bû. Mînaka jina berxwedêr, jina ku li hember desthilatdarî serî netewand, ku li hember her cureyên şer yê taybet, yê civakê, yê eşîrê li hember êrîşên ku li ser gel dihatinî tekoşîn kir, çi bi kesayetên xwe, çi bi kemîraya xwe, çi bi qelema xwe, çi bi dengê xwe ku di rêya raporên ku çêdikirinî, dîmenên ku digirtinî, wêneyên ku digirtinî şexsiya xwe ispat kir. Mînaka jina Kobanî ku li hember desthilatdarî serî netewand, mînakên ku Bi dehan jinên ku li Kobanê li ber xwe dan, Dilîşan ji wek ji wan bû jî. Dilîşan diriya ku kemîraya xwe ku kar xebat dikir dixwest tekoşîna jin, şoreşa jin ji ragihînê ku bi salan e tekoşîn kir, çi ji berxwedana Kobanê de, Bendava Tişrîn, Hetanî Minbic, Reqa, Tebqa heta Dêrezorê şev û rojê xwe kiribû yek, bê navber tîma, birçîma, sermayê de, di bin germayê de, bê ku tu cara bêje ez westiyam jî yan jî bêje ku ez aciz bûm yan jî bêje ku ez nema dikarim bikim, bi moralekî mezin her Li pêş bû, li kêlek şervana bû, her dayikek ku ji zilmê xelas dibû berê xwe dida cihên bi ewle, taybet Minbicê de mînaka wê derket pêş. Dilîşan yekemîn ku jinek rizgar dibû dihat, ji destê DAIŞ'ê rizgar bû dihat, yekser kemîra xwe radikir, diçû çîroka wê dayikê derdixist, berxwedana şervanan ragihand. Yanî dema ku şehîd ket jî belkî gelek şervan jî Li ser şopa wê bi wê bandor bûn, bi moralê wê bandor bûn, bi kesayeta wê bandor bûn. Gelek ji wan jî ji bo ku tola wê hilînin şehîd jî ketin. Em wek hevalên Dilîşan yanî me soz dabû û li pişt wê jî gelek hevalên wê jî soz dabûn. Belkî gelek ji wan jî şehîd jî ketin. Mînak Şehîd Seed, Şehîd Îsam, Şehîd Jiyan, Cîhan Bilgîn, Nazim ev rê hevalên wê bûn ku li kêlek wê wan jî çeperê şer de berxwedan radigihandin. Em jî wek hevalên wê di kesata di salvegera şehadeta wê îro de jî em wê soza xwe nû dikin ku çawa hevalên me soz dan, soz dane Dilîşan, dane Hogir, dane Rizgar. Em jî îro li vê derê soza xwe nû dikin ku em ê Kemîra wan li erdê nehêlin. Kemîra Dilîşan hane ku bû û xwîn bû. Ku ya Hogir, ya Rizgar, ya Seed, ya Îsam, ya bi dehan hevalên me Nazim, Cîhan, bi dehan hevalên me Egît Roj ku tekoşîn kirin bi kemîra xwe em bi we kemîrê tekoşîna wan berdewam bikin heta em bigihîjin Civakekî demokratîk, sûrekî ne navendî, hetanî em berxwedana şervanan di çeperê şer de ragihînin, berxwedana vî gelî ku li hember her cureyên şer li ber xwe didin tekoşîn dikin. Em ê her bibin dengê vê berxwedanê, hetanî kêliyên dawî em ê li ser kar bin, şev û rojê xwe bikin yek, hetanî ku em xewn û xeyalên va hevalên şehîd pêk tînin û em dibêjin em kemîra wan li erdê nahêlin û dîsa jî xêrhatina we dikin.